خطة التشييع كانت إنه خرجنا پلانا ئاوڕێکردنê ew bû ku em derketin û me li mizgeftê nimêj kir. بقتل من وزارة الداخلية. Paşê em bi karwanekê ji Wezareta Navxwe û Xelkê re derketin. Termên cenazan ji bajarê Haresta ve ber bi bajarê Arbîn ve hatin radestkirin û bi merasîmeke şayîsteyî wan hatin pêşwazîkirin. ئیرۆ me termê şehîdên sala 2017 oxirkirin ku dibin mizgeftekê de li navçeya Heresta bûn. Ew di sala 2017 de bi me re şehîd bûn. Wê demê me nekarî wan derxînin. Niha şikir jî Xwedê re bi alîkariya Encûmena Bajarê Herestayê û bi hemahengiya bi xelkê Arbîn re me ew derxistin û şikir ji Xwedê re me merasîmeke oxirkirinê li derxist ku înşellah şayîsteyî wan be. Birayekî min dîdar Elmelkebat şehîd bûbû. Ew di sala 2017 de meha 11 navê wî Ebdullah Ebûbekir bû. Wê demê bi êrişeke asmanî û mûşekeke hejîne hatibûn armançkirin. Ew di jêzemînekê de raza bûn, an bû ew ji bo piştevaniyê li wir bûn û di dema bênvedanê de bûn. Ev qedera wan bû, hemû çeperên ku li ser mizgeftê bûn, bi ser wan de hilweşiyan û ew şehîd bûn. Xwedê wan qebûl bike. Ew nêzîkî sî xortan hema bêje taboreke tevahî bûn. Me di wê demê de di sala 2017 de 25 termên şehîdan derxist. Lê ji ber dijwariya bombebaranê wê demê me nekariye amûrên wek şofel û bagerê bînin ji bo dexistina termên wan. Paşê koçberkirin çêbû û ji ber vê yekê me nekarî termên wan dexînin, heta sala 2026 ango piştî nêzîkî 9 salan. هو أخي أصغر واحد فينا كان. برایە منê herî biçûk bû, hestên min gelek tevlihevbûn pêşî hat bîra min ku wî ji dayîka min re gotibû ez diçim şer. Ez nikarim birayê xwe bibînim, silavên min lê bike eger te ew dît. Ev mijar gelekî li ser dilê min giran bû, Xwedê rehma xwe lê bike û bi biheştê şa bike. Birînên mezin vebûn, lê di heman demê de gava min ev hemû xelk li vir dît, ez kêfxweş bûm. Min hest kir ku hemû mirov li vir bi xemgîniya min xemgînin û bi şaiya min kêfxweş in.